دستەیە جوان و وەرزشە یا کانتۆنا فراتێ خەباتên خوێن ji bo vekirina lîstgeha fotbolê ya şehîd bawer berbidawiyê dibe. Desteya ciwan û werzîşê ya kantona Firatê aşkere kiriye ku xebatên vekirina lîstegehê bawayekî baş bi rêve diçin û tê payîn ku vekirina wê di destpêka meha bêda were rakandin. Her wisa desteyê diyar kiriye ku ji ber gelek astêngiyan bi taybetî jî êrişên dubare yên Tirkiye li ser herêmê û hin şaştiyên teknîkî di xebatên avakirinê da vekirina ew lîstegehê hatiye derengxistin. Her wisa desteyê destnîşan kiriye ku ew çavdêriya avakirina çend projeyan ji bo werzîşvanan di nava lîstegehê de dike, ji wan jî vekirina yaneyeke fotbolê ji bo jinan, pirtûkxane û akademiyeke volaybolê. پێویست بوو زوودا بداوی ببیانیانی لێ ڕەوشێن و لە هەرێمێ دەرکەتن ڕەوشە بەندەڤە تشرینێک و دەرکەت هیچ و خەباتên xizmetguzarî tenê were meşandin û karên din jî bi giştî werin rawestandin ji ber ku demekî êriş li ser herêmê zêde bûn. Heman demê jî hinek pirsgirêkên fennî jî di vê stadyumê de derketibûn ji aliyê erdê wê de ew jî hate çareserkirin. Ji xwe em li vê derê di heyva dehan da em ê vê stadyumê vekine vekirina wayî bikine di nav Festîvala Şehîd Bawer de ji ber ku ev stadyuma bi navê Stadyuma Şehîd Bawerê agir wê werê vekirine ku ew jî pêşengekî xebatê me ciwana bû kêliyên yekemîniyê ku li vê derê hazirtiya vê stadyumê hatiye kirin nîrîna ew şehîdî ew hevalî jî di nava vê yekê de hebû ku stadyumekî bi vî rengî ku ciwan û werzîşvanên vê herêmê re were çêk.